Enî şeva enî roja hemî şeva hemî roja xeyala dilê min ewan. Ah, ah, Dera شرقية وغربية وقبلة الشمالية والهولة سلطانية وشربة نجدين ميا. ألم بدن عزيز خانة براقوي كني وانا بشربة ميرة ديوانة بشربة نجدين ميا. ألم بدن عزيز خانة براقوي كني وانا بشربة ميرة ديوانة بشربة نجدين ميا. شربة نجدين ميا بشربة نجدين ميا بشربة نجدين ميا. بله اس او خو gelek dibêjin Nariman gelek jî dibêjin Harîman xwe navê min ê duristî Harîman e. Ez keça hunermendekî navdar im belkî wan nasin jî Qasimê Meyro. Xwedê bi rehmîne digel min lê hazira jî. Qasimê Meyro yek ji stranbêjê Şingarê bû. Wekî digotin stranbêjê me yê Şingarê digotin Qasimê Meyro Ribatê şeara ye. Yani wekî gotî medreseke Kurdî bû ya folklor. Ji ber vê kê ez jî keça wî me ez navê Qasimê Meyro tê me hildan. Ez devera Şingalê ji dayik bûme sala 1990 ji dayik bûme. Û gundê Rembûsî wekû niho em bêjin em li Beedrê dijîn û ew jî birayê min e Newafa digel min. Ez gelek gelek xweşhal im îro û ez gelek spasiya we dikim bo hatina nav mala me û ji Duhokê heta Beedrê hûn bi xêr hatin ser çava. Ez bi navê xwe û bi navê mala Qasimê Meyro bi xêr hatineke dil û can li we dikim xêr bên. Stran ez bo dawet û şahiyan jî çim. Yani ez gelek corê strana dibêjim bes stran strana taybet ez ya Qasimê Meyro dibêjim ya folklorê Şingar. Belê pa hindekî jê min ji ber in yani weko strana dayikê wan min hinekî jê ji ber in bes pa bitir bitiriya min folklor ve ez girê dayî me. Wekî dî dawet û şahiyan ez çim gelek corê strana ez dibêjim. Strana Derwêş Evdî gelek stran bêjin dibêjin bes ez xwe jî şerqî me ez eşîra wî me ez eşîra Derwêş Evdî me. Babê min ji Tirkiye hatibû. Strana Derwêş Evdî ye strana yani gelek stranê dî Sewdaliyê ye û strana Seydxanê Kera stranê Şeran e. Babê min gotina bes bi tiriya wan ez stranê Şera kêm dibêjim ez yani bi tiriya wan Newaf stranê Şera dibêjim. Derwêşê kurekî şerqî bû Êzidî bû. Ev çîrok li Tirkiyeyê çêbûye. Etlanê keçeka bisilman bû. Her doka heşê ku dikir. Ew xwe gelek jî nizanim gelek dibêjin ew riha ew riha gelek rasa de hatiye. Yanî dibêjin heft kirasa pêk şa nebûna. Vêce belkî Derwêşê Evdî jî êk ji wan kirasa ye. Leyl û Mecnûn, Siyabed û Xecê yanî ev xwe me got keçeke bisilma bû û Derwêşê Evdî êzidî bû. Tu zanî bi hezaratê sala em û Kurd jê ki cida ne bo zewacê bo vî tiştî. Çengo yanî ev tiştê di nav me de çêbûyê bi hezaratê sala ye berî bab û bapîrêt me berî em em bêne dinyayê. Bice wextê miletê mirov ser rêyekê meşiya divêt mirov wekî wî bimeşiye. Got însanek ço gundekî hemî bi çavekî bûn wî jî rabû çavê xwe deranî. Bice em dibêjin zewac di nava me û kurda de yanî bi kêr nayêt bisilmana de. Yanî kurdê êzidî û kurdê bisilman naçe vêjek bizewicin. Ew her doka heşê ku dikir û ê ku diviya Ew bi xwe birayê Edûlê mala Zor Temir Paşayê Milî dizanîn heşê ku dû dikin. Hemiya jî dizanî heşê ku dû dikin. Bes kesekî nikarî nêzîkî Derwêşê Evdî bibe. Çunku Derwêşê Evdî însanekî gelekî çeleng bû. Yanî wekî bêjin ew bi xwe mêrxwasek bû, wekî egîtekî bû. Vêca kesekî nikarî tora xwe li tora Derwêşê Evdî bialînê. Her însanekî tora xwe lê alandiba yanî Daimen însan kete yanî bin awa wî de. Yanî siûda wî geleke baş bû. Ew bi xwe bine mala Derwêşê Evdî siûdeke baş hebû. Geleka yanî niho jî behsê dikin dibêjin siûda mala Derwêşê Evdî gelek bû. Bes piştî çi kirî? Piştî ji Derwêşê Evdî ji Tirkiya hate Iraqê û hate Baxtiyarê Mergehê. Got babo ez hatime bi tiştekî ez dixwazim tu ji min re bikî. Gotê wala kurê min tu vê reya dûr hatiye tiştê tu bixwazî ez pê karibim ez jî xizmeta xelkekî dikim. Yanî ez jî dixwazim harîkariyeke ji te re bikim. Bes min divê tu çîroka xwe ji min re bêjî ka sebeb çi ye. Got wala hal û meselê min ev e ez hiş keçekê dikim ev bisilman e. Keça Zor Temir Paşayê Milî ye. Ez jî mezinê eşîreke şerqiya me. Got min divê tu min helal bikî ez gel bizewicim. Ewî çi gotê? Ewî gotê babo ez nikarim vî tiştî qebûl bikim. Heker min qebûl kir û min helal kir ew bi xwe reheke boriya li ba Xwedê jî. Reha te û reha Edlanê gelek paqij e. Yanî bes heker min helal kir tu pê re bizewicî alemek xelkek wê gazindê ji min kê bêje pa ev çawa ev şixula ne ser rêka dînê me bû kir. Wekî dî belkî ji me ditirsî yanî ji Derwêşê Evdî tirsiya, ji tirsê Derwêşê Evdî de rabû lê helal kir. Got ez nikarim vî tiştî bikim. Tiştê tu bixwazî ez karim ji te re bikim bes li vî tiştî ez nikarim. Derwêşê Evdî neçar bû yanî eşqa Edûlê Edlanê ketibû dilê wî de û însan heker aşiq bû tiştek nayête ber çavê wî. Gotê babo tu bixwazî tu nexwazî tu helal kî tu helal nekî ez ê pê re zewicim. Bêje tu bi kêfa xwe yî. Ewî gotê ez ne diaçî me ji te re vî tiştî. Here kiçeke êzidî ji xwe re bibe. Tu çi kiça êzidî dixwazî ez ê ji te re ew bi xwe helal e. Bes ev çawa ye kiçeke bisilman e. Navê bisilmanetiyê ser e û tu êzidî yî. Derwêşê Evdî qeharî rabû got ez ê bim, ez ê her bim. Wextê Derwêşê Evdî rabûyî îxtiyarê mergehê got ez li ber vê sicadê û li ber mala Şîxadî ez ji te re ne diaçî me. Ez te re nifirçî me. Bo vê rêka xelet. Derwêşê Evdî hat di şer de hate kuştin. Çunku nifir lê hate kirin. Derwêşê Evdî gelek siûd hebû. Kesekî nikarî pişta wî bide erdê. Derwêşê Evdî hate kuştin. Cinazê wî ji mala bavê wî re şandin. Wextê cinazê wî hatî yanî Bi alemê alem dîn û har bû got çawa derwêşê Evdî û bê kuştin. Edlê çi kir? Rabû şîna wî de pa yanî bêjme ta eva erban bûn. Eva çadira derwêşê Evdî bû, eva çadira birayê wî bû, eva duya yanî Zor Temir Paşa bû. Êk erbanî de bûn. Wextê Edlanê dîtî cinazê wî ji wê derê ve hat, şîna wî kirin. Ewê jî rabû şûrek kêşaş ka binê ji ba destê herezekî anî, ka binê ji derekê anî, şûrê wî bû ez bêjim yê wî yê şer bû. Rabû dana ser vê dera dilê xwe, ser ser zikê xwe û xwe bi ser de yê xist. Got piştî derwêşê Evdî min jî heyat navê. Ez jî naxwazim dinyayê bijîm. Ji riha wan her du kat ba Xwedê eborî bû, pêk re bûn. Yanî Edlayê nikarî bêyî derwêşê Evdî bijî. Piştî derwêşê Evdî. Hatî kuştin, min got ez dixwazim ez jî biçim. Min jî heyat nabê. Hay baba gulan û gulçîçeka bi şûşê odê emberê xidere dare da çînem. Dermanê 24 etar û beqala bûya min bi taximê sîng û berê xwar kiro la delal. Hay biçûko qama min re mezin bûyo êzidîyo. Ah delal Azanê dibêje Rebî Xwedê wa minet malî zorî zar ji te navê Nebera kiriyekî mîhabê boşekî devabê konekî reşî erebî li ser 24 stinavê Neweze wî konî vegirim li xabûrî begariya li boze çe Ebdilezîzê Weze berê wî bidme pişta wî bidme tîrê ji tavê Adanê dibêje piştî kinik derweşê Ebdî mêrê ve dinya me heram bin li kes navê Başo xeyalo rê dûro rê windawo Adalet Dibêje wezinekî kîme wezin Namilî me Neweze qîza zor temir paşayê milî me li ser deverê û dirbar rûniştî me Eger niştista babû birakê min vanan min ê gotiba ji esrê babû karê Xuda sezidî me Neweze dosta bikin derwêşê Evdî lawikê şerqî me Ay biçûko qama min re mezin bûyo emrê min ji re qewiyo la dilal. Adalet Dibêje wezin ab mal wezin ab mêrem Neweze xwenga heft bira dot mama duwaze pismame wekê şirem Heger rojê sê cara li xabûrî begariya li bozê çe Ebdilezîzê Weskirî derwêşê Ebdî nebîne. Newaze here bira dwaze bizmama bi destê xwe gor bikim ez ê veşerim. Bajo xeyalo rê diro rê winda o êzidî o. Ev e jî strana Derwêşê Evdî bû. Rastî strana Derwêşê Evdî jî gelek dewam dike dirêj e û her însanekî bi rengekî dibêje. Strana Derwêşê Evdî gelek şaxê wê dirêj bûne. Gelek dibêjin. Bi rengekî Tirkiya dibêjin. Strana Şingalî Folklorê me yê Şingal eker bi ziqit gel nebe weke dibêjin weke girareke bê rûn. Ca ew esasa wê divêt bi ziqit gel bê. Yani ho bêjin meta strana Şingalî bi odê nayête gotin an bi kemanê nayête gotin. Yani tama wê wekî sazê xweş nayête. Ez şêm bêyî saz jî bêjim yanî tiştekî normal e. Bes bi esas tama stranê xweştir. Heza min gelek ser sazê heye pê sazê re ser ewdê ye. Eger çi amî re bê digel te wextê te strane got kopla te cuda ye û a amîrê muzîkê cuda ye. Cudahî ew bi xwe yanî stran heger tu amîrekî digel nejenî hinekî sar e. Yanî emano bêjma te tu yanî berê xwe dide klîpekê. Tu berê xwe bide klîpekê heker dîkorê wê neyê can bê an jî deng neyê xweş bê tu berê xwe bide dîkor heker deng neyê can bê ferq e. Vêca heker her du can bin her du pêk re çine serî. Kemaçe normal e tiştekî adî ye Bes pa rayê min bi tir bi ziq tiştekî tameke xweş dite êxite strana şingalî de. Şêm gelek gelek denga bêjim gelek tebeqa ew bi xwe yanî esno newaf re hinekî zehmet e ez neşêm bêjim ew jî digel min neşê dibêjî. Stran tebeqê dengî sol heye la heye rê heye sî heye tebeqeya kiçikê bi tiriya wan do ye rê ye. Her însanekî bivê stranê bêje bi çi rengî bêje adî ye. Her stran stran e. Bes stran tebeqa tembûrê wextê tembûrê yanî ho eger dengî ji tembûrê hat ka dengê wê çawa ye divêt ez li dîv wê biçim. Ez şêm bêjim hemî tebeqa têne gotin. Hemî stran her ew kelîme ne û ew lehn e. Bes hindek deng qewîtir in hinek nizimtir in. Hinek şiyanê dengê wan ne wek dengê hineka ye. Hinek dengê wan zêde zêde bilind e. Dişên bêjin. Hinek jî dengê wan hencera wan ne qewî ye weke wê hencerê. Hinek dengê wan hencerê de ye. Hinek dengê tu wan serî de ne. Hinek dengê wî sîngî derdikevê. Cudahiyê dengî qeweta dengî ferq e ji tebeqe ser qewetê dimîne. Ez neşêm vê stranê ser ser tebeqa sol bêjim a la bêjim. Bes Newaf jî nikarê weke min bêjê. Newaf wê ser tebeqa la û sol karê bêjê. Çengo zelam e. Dengê kiçikê bi tiriya kiçikê dengê wê bi rê ve girêdayî ye, bi do ve girêdayî ye, bi tebeqê nizm ve ye. Yaman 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 hevale Ew nave xelkê min î delal bi şêranî eyşana Ew navê hevalan bi şêranî eyşana Bejna baqek guleke rîhana Şîn dikir baxan û bîstana Li baxçe lawê hemay loxnî Li wê sariya sibê şîn dikir divî hewdana yaman yaman hevalam yaman. Geryabam ba textoran ba tebîba divanî dermana. Qulinga berê xwe dane zozanan bi derpaz bi qudmekî fîlawekî kergidanan. Ew xwezal li enaga beriyê min de hoş min re çêriyanan. Ew saeta her do çavê reşî min li kenara beroja berwarê. Min deste xwe ji Xwedayê mezin re bilind kir û gotiye Eyşanê nekuje Eyşana min a cana. Emrê Eyşana min 13 salê hukmê du eyvan û kete sala çardana. Hawar ara serê cinazê xelkekî min î delal kef gotana. Emrê 78 salî li ser gorê xwe rûniştim kevin û xerxerê xwe serê xwe werdana. Ew saeta her do çavê reşî beleke nave roja berwanê. Bi goya rebî xwe di hegirtiye Eyşana min bikujî. Dinyayê xerab bike jer çar aliya jer çar kenara. Min nehêle diroj û didane yaman yaman evalam yaman. Ebran min hat baba yesunsune bayekî qedar îşkeram. Min neda bay çiyay herdanê çiyay sîpayê. Lêre hevala min e. Li wê bejn û vala dilê Eyşana min ji xwe ber madenê zêran. Hevala min e demik demêre her dem bi Xwedê re. Ya Rebî Xwedê tu mandem û heywanê rengîn ez dizanim. Te dikewinî ji min û keram. Ew dinya Xwedê nemaye. Ejekî wekan û şerewên Xwedanê bextê zêram. Ew dinya Xwedê nemaye. Ejekî weke baz bike navê pîrê ram. Ew dinya Xwedê nemaye. Ji Mecnûn û Leylê re siyamet xeceram. Ew dinya Xwedê nemaye. Ji weke Eliyê şêrşêrê Xwedê ram. Ew camêr sê xelatê dibahtinê ji ezmana nazil bûne. Erdê hat jêran. Ew Fatma û dindil û Zülfiqar kire edwê givêran. Ew dinya Xwedê nemaye. Êşekî weke Silêman pêxemberê kewnê vednêran. Ew dinya Xwedê nemaye. Êşka weke Qîs Xatûnê re horî bû Xwedana 24 gustîlan taximekî zerî zêran. Ew dinya Xwedê nemaye. Êşeka weke Eyşa min a balêran. Ew dinya Xwedê nemaye. Êşekî weke Qasimê Meyrêran. Ew dinya Xwedê nemaye. Jêka weke Eyşa min a balêran. Ew cinazê xelkekî min ê delal li ber çavê min dirêj kirin kirine mêvan ji mişk û marê gorê re yaman. Yaman, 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 yaman evalam yaman. Bavê min xwe gelek stranê şera digotin. Bes ba stranê şera yani ew xwe gelek dixweşin. Bes hemî jî yê mêrxwas û egî dabûn. Stran gelek bi tama. Bes ba bi tiriya min stranê bavê xwe yê dibêjim nê ê şera ke dibêjim. Metî hemî jî wekî yek e. Em çi strana Eyşe bêjim çi strana Seyîdxanê Ker bêjim. Yani her nefî strana. Heker ez bişêm canê bêjim ez ê şêm wê jî bêjim. Belê yani wekî keçek ez xwe dibînim stranê şera tiriya stranê şera vê birayê min bêjê. Stranê eşqe ew jî folklor e bes bi tir tama ser devê kiçkê tê. Ez şêm strana Ehmedê Îskan bêjim, ez şêm strana Seyîdxanê Ker bêjim. Reisê dila Kurde zozana Şêxê nijdan Miqabil dewleta Tirkan Ew laşê te hesine mêlek û cegirê te bîlan Kula bavê Serhediyê eşaîrê Zozanê Bê reîs û sermiyan ma Ev strana Seyîdxanê kira. Şera li Qerdemînê, şera li Pira Batmanê, şera li axa Kurdistanê, li ser serê me şera û fermana. Ev kete serê çend rojan û çend şevana li ser serê me êxir dewre û êxir zemana. Destê xortê di Kurda ji ax û weten û mîra wan qetiyana. Li destê me de axa û qayîş û darê di kemaliyana. Stran bêjêt me tiyan yekser devera Şingalê. Ew xwe heker em bêne heqîqetê Hemî tiştê me, zengîniya me, folklorê me hemî Şingal e. Hemî stranê Şingal in, hemî Biroyê Şerqî ye û hemî jî Qasimê Meyro ye û Xidir Feqîr e rehmetî ye û rehmetî Qepal e û wekî em bêjin Xwedê rehma xwe li van hemiya bike. Ewan gelek xizmetek kir, xizmeteke mezin, belê çi xizmeta wan yanî heta niha ez dibînim çi pê ve nayêt. Ew stranbêjê tu me ev ev stêrê di nav me de, stêrê di folklor. Ev medresê ê kurdî. Wekî dibêjin qutabxana kurdî. Nabê çi cara bi çi renga berze bibin. Nabê çi cara bimirin. Strana stranbêjê tu me gelek madiyan zehmet e. Yanî ez niho dişêm rast e em dibêjin kurd gelek zengîn in. Şingal gelek zengîn e folklorê xwe. Belê me çi erşîf dest de nîne. Eger niho sibeyî beramberî xelkekî em rawestiyan, beramberî hinek kesê xerîb, hinek wekî dibêjin xelkekî biyanî. Eger me got em zengîn in ka bibêjin ka zengîniya we, ka erşîfê we. Ka tiştê tu we çêkirîn heta niho? Ew stran straneke normal e, mamosta Celo Şingalî dibêje. Hevala mala tê babê Texan e, ew bi xwe yanî ez dibêjim Şingalê ve girêdayî ye. Xane, xane sor Şingal e. Kiçeke û kureke û heşê ku dikirine û strana ser çê. Hevala welatê bavê dixalan Lêle çevelekê Rebî navê gundê bavê dixalan Hezar servanê we ketime Hewre bil ber dilê min servanê we zozanan Min hewşê dinêrî meyzekir Lêlê hevala min heyşe wa temam û hedîq û gul û rîhana wan Tebî mala bavê xelkê min î delal Tebî mala Heyderê alamana wan Hevala min te çavê belekil dana Te berê xwe da zozana Tu nizanî çend sal e me temam bûna wan Te hêz kir me exsîr û evdan Li hêla me li welatê xurdemana wan Le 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 şêrîne bedewê Heval ka miznakim heta bedewî of of of. da me karî Xelko min got çima da me karî Wad û soz û qewl û qirare bere bere Ez ji bîr nakim wa soz û qewl û qirare warê mey par buharî û Ya hatî sere min û çavê belek Mejna bokê xelkê mehbûbê delal Nehate serê ti kesan Heta bey û pêxemberê kurma xwarî û Lele şêr le bedewê Heval kamiz nakim heta bedewî û. Diyariya bo hemî hemî bînerê hêja xweştivî û hemî bînerên Badînan Sat silavê me şemiya re hene. Strana Sewdaliyê jî gelek renge hatiye gotin. Tinê stranbêjê Şingalî karin weke strana Şingalî bînine ber çav. Her însanekî bêjê yanî lehce ferq e. Heke rast no stranekê bêjim ya Zaxol ya an jî straneke yanî bêjime te Kurdistanê. Belkî lehca min weke lehca êkî Dihokî an êkî Zaxolî neynê. Strana Sewdaliyê gelek renga tê de gotin bes ez bi rengê bavê xwe dibêjim. Stranê Serhedê ez dikarim bêjim. Yanî Bibora wek strana dayikê. Strana yani bêjme te stranê hunermendê me yê yani dervey Kurdistanê. Yani bêjme te stran ez gelek corê strana dibêjim. Belê her televizyoneke ez ez çûm tê û me bernamek çêkir ew daxwaza folklor gelek ji min dikin. Çunku folklorê Şingal kaniya folklor e. Ez heta dinyaya stranê daweta wan bêjim belkî ez pêş nekevim belkî ez êk strana Qasimê Meyro bêjim ez yanî mezin bibim çavê xelkekî de. Min bênadî behs jî kir belê axiftina xwe me nebire sera. Ez dixwazim rastî jî hîviya me ew e, daxwaziyê me ew in, yanî em dengê xwe digihînine wekî gotî hemî cihêt pêwendîdar û em dengê xwe digihîne wîzara rewşenbîrî. Em dixwazin bi tir îhtîmam stranbêjê me yê Kurd bête kirin. Yanî ez niha karim hezar stranbêja ji te re derînim xelkê Şingalê ne û xelkê xêr Şingal jî. Em ne dibêjin bo tenê bo Şingal ne. Hemî stranbêjê me yê Kurd hemî jî birayê me ne. Yê derveyî welat bin, yê Kurdistanê bin, her ciyekî be, her kesekî karibe xizmeta hunerê Kurdî bike. Em em destxweşiyê lê dikin, em destê wî digivêşin. Em tenê daxwaziya me ew e, em dixwazin yanî sibeyî em bêjin mamostayekî weke Celo Şingalî, weke Xelef mamosta Xelef Şingalî, weke gelek hunermendê me yê dî. Yanî eva çend stranbêjên me çûne ber dilovaniya Xwedê heta niho jî me çi arşîfê wan nînin. Yanî eva neheqî ye. Însanekî xizmeta gelê xwe bike, xizmeta huner û filklorê xwe bike. Eger dibêjin wekî peyveka me ya kurdî ye, dibêje destê bi tenê deng jê nayê, tu ne tu nikarî bi êk destî çepka bikutî. Yanî heger ez harîkariya te nekim, ez vê gavê li vê derê rûniştime. Heger ez stranê nebêjim, tu nikarî bi tenê bernamekî bi rê ve bibî. Ne wisa ye. Vêca hemî jî hemî kara de divêt piştevanî bête kirin. Em dixwazin piştevaniya hunermendê me yê Kurd bête kirin, hunermendê me yê filklor, wekî dî jî hunermendê me yê dawet û şehiyana û her însanekî bê. Em dibînin çi bo wan nayête kirin, çi bo wan yanî eger ez no dixwazim strana Sewdaliyê an strana Edûlê û Genç Xelîl an straneke xêrî dî, strana Eyşa Balê çîroka wê bi stranê ve ez nîşa xelkekî bidim. Ew ji hemî tiştî muhimtir e. Ew tişte bi serê wan hatiye, serhatî ye. Ez niha stranekê ji dev xwe çêkim û ez bêjim belkî alemek fetrekê guhê xwe bide tê piştî hingê wê kevin wê. Mesela stran strana Edûlê û Genç Xelîl, strana Eyşa Balê, strana Seydxanê Ker ev yani namirin. Nabit ev stran bimirin. Yani ez dixwazim niha stranekê bikime klîp. Ez stranekê şêd babê xwe Ez bikime klîp û ez çîroka wê hemî tiştî yanî gel strana ez dibêjim bînime xwar. Nîşa xelkekî bidim. Ê baş e ez ê çawa bi tenê karibim çêkim? Yanî ez nikarim tenê. Bi cem daxwaziyet me ev tişt in, em dixwazin bo berhema û bo klîpa em naxwazin parek bo xwe. Em parekî naxwazin em bikine di berîka xwe de. Em dixwazin parek bête serfkirin bo berhemê me, bo klîpê me. Ew xwe bila bo vî tiştî bo bo me yanî bêjme te ew bişên harîkariya me bikin mixrecekî baş, stodyoyeke paqiş baş harîkariya xelkekî bikin. Em tune daxwaziyet me ev in. Axiftina min a dawî jî ez gelek gelek spasiya te dikim û ez navê xwe û bi navê Newaf ez gelek gelek destxweşiyê li karê we dikim û silav û rêz bo hemî kadir û karmendê Badînan Sat. Ji Xwedayê mezin ez hêvîdar im bibe kenalekê derece êk di Kurdistanê de û wekî dibêjin televîzyona me ya Badînan e. Ev tiştekî pêngaveke geleke baş e û em hemî jî xweşhal in digel we û destê me jî digel destê we ye û tiştê bi me çêbibe em teqsîriyê nakin û îşela em serkeftinê ji we re dixwazin. Ez bi navê xwe bi navê Newaf em dibêjin gelek gelek spas bo kekê min Kawa û spas bo kekê min Burhan, spas bo kekê min Nêçîrvan, her wisa silav bo kekê min Bêkes. Bi xêr bên ser sera û ser çava bo nav mala me em xweş hatir lê hatin. Mêvanekî me yê dî jî digel me hate Şêxan û Zivirî kekê min Ekremê Delal bi xêr bê ser sera û ser çava û ji Xwedayê mezin hêvîdar im serkeftinê bo we dixwazim ji dil û can. Heylaqa pî emelê belayek lê herdu çavane rijiyayem Hina destê te weşiyayê xerxala li kutayê vazina zinding û badayem Hingî çavê direşin sibê êvarê wezê kilçî vê kil dikim ê tu zanî kilê nayem Ez ê çûme hewisê hemayê feratê bîrayê dengizê dengiz hewayê Bo xaza çene qel'a li bajarê qoc erfayê Ez ê ketime ax û weten û dîra tirkayê Miyeka weka sewda ya xwe nedîn erdê xwe dêl vê dinyayê Ez kirime masî kij masiyê gola Xelîl Rehman Li bajarê Ruhayê Yahûdîkî bê babî bengîl bereborî Şoka vî du terhek derman dayê medan Hey medan medan. Yaman te got min yaman. Pêwes kirim tembûreka 24 perda Girme destê nezanan. Mena têl û perde min qetiyan. Pêwes kirim kala mêrekî heftî heştî salî koka dinanan devê min de nema yaman. Ay sewdaliya min yaman, bermaliya min yaman. Bele sewdaliya min ê qeyntira mîran bişewitê xweş qeyntira. Hêla bavê te giran e 1700 mal in bi qelemay bi deftira. Konê xelkê min î ziraqî bengî bû çiqekî firkî ji konay dire yeka wî konî de nazik e nazdar xwina xudan îman e. Şêxekî bi rengê xwe esmir e. Me nesîm û berê wê nebûn beyaz kaxezê Stenbolê zimanê me qelema ebrê ez hûr dinivîsîm û sibehê radin dixwînim ser dil ji ezbira. Ser xatir ew nav û nav kêlê tiştinî wê gerdena xelawî. 12 me salê wezî seyranî serdezîzî qulî ser medan. Xere le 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 le. La la sewdaliya min e qeyntira mîran bişewitê.